Belê ez niha li bazara navendî me ya bajarê Qamişlo cihê ku xwepêşandan û mangirtin lê hat lidarxistin ji xwe biryara 119 ya bilindkirina nirxê sotemeniyê hat rakirin ji aliyê Rêveberiya Bakur Rojhilatê Sûriyê piştî du rojan ji xwepêşandan û mangirtinan û redkirina xelkê ji vê biryarê re ku bû mijara torên civakî niha bi temamî biryar hat hilanîn û heta niha tu daxuyaniyên din jî ji ti alî derneketine, nirxê sotemeniyê dê weke berê bimîne. Bêtir ez nerîna hin welatiyan bigirim ka daxwazê wa piştî rakirina vê biryarê. Kerem Kevir, yanî ew biryar hat rakirin. Gereke rêveberî niha wekû hikûmet wekû desthilat li vir. Ji bilî mesela rakirina biryarê, rewşa aboriya xelkê zehmet e. Çi jî jî tê xwestin ji bo alîkariya bêtir xelkê bike? Yek jê lazim e biryar ser esasekî îqtîsadî, îlmî werê avakirin. Ya di dua lazim e mewdûê tenmiya îqtîsadî werê yanî dîrasekirin bi şeklekî îlmî û mentiqî. Ya siya îro li vir şerîheke dî jî heye ji vî miletî îro muwezefê dewletê ye. Û ev muwezefê dewletê jî cizek ji vî mujtemeyê ne. Ême em dixwazin alîkariya hemî ciha te hebe ji bo xidmeta vî miletî. Û ya di dua kesê ku ji iqtisad fêm bike ew îdara vî bajarî bike. Yanî ev hêviya me ji wa ye, ji her kesî ye yanî û em dixwazin hidûd vebin û hereka iqtisadî çêbê. Û ya di dua yanî mewdûê tenmiya iqtisadî mewdûekî mieqed e yanî ne biryareke ku werê di rojekê de yek derxê. Teban kêfa milet hat ku ev biryar hate rakirin û bi rastî yanî xwezî hîn xetewatê xeynî wê jî çêbin. Xetewat weke çi ew gav çi ne? Gav çi ne? Yek jî divê yanî mewdûê dîrasa iqtisadî ava bê ser îmkaniyat em dijinê di mewarê tebîî, natural source, ser îmkaniyatê mewarê tebîî ê mewcûd ava bê. Ne ser hesabê deraiba û ser hesabê ser hesabê yanî ziyada ziyada mehrûqata ya mazotê ya benzînê. Ne ez her roj biryarkê derxim û ez nizam bê çima derxistiye û roja dî rajime wê biryarê. Yanî ev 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 tişt yanî heqê ti kesî de jî nexweş ke. Em ne didê kesî ne û em ne cemaeteke siyasetê de dişixulin. Em dixwazin ev bajar xweş bê, iqtisadiyen, siyasiyen musteqir bê. Ez mehrûqata zêde dikim yanî ser çi esasî te zêde te çi xedemat qedimandin muqabilî va ziyada mehrûqata. Adeten ref el esar el mehrûqat tê muqabilê ziyadet el xedemat. Yanî ka xedematê ku zêde bûn miqabilî wê û çi çêbû di xîlalê lehzekê de yanî ev qerar xêr medrûs bû û lilesef şedîd yanî yanî qismek ji însanê bi ware kar dikin ne muxtes in. Ev kadirên ne muxtes hukmen nikare îdara bajar bike. Saet xweş. Zor spas. Belê wek ev welatî jî nîşan da dibêje gerek alîkariya xelkê di milê aborî de were kirin nemaze Got, Dever giştî di rewşek aloz re derbas dibe. Ji bilî rakirina vê biryarê gerek alîkarî jî were kirin. Ev yek. Ya din jî ev biryarên ku wiha derdikevin gerek ser bingehên zanistî bin, baş bên xwendin ji ber ku beşekî mezin ji xelkên Rojavayê Kurdistanê di rewşek aborî aloz de ne, xelkên hejar in, debara jiyana xwe bi zehmetî dikin. Biryarên wiha gelekî zirarê li wan dikin di milê aborî de. Bi her hal heta niha jî ev mangirtin hat rakirin, xelk mangirtinê xwe sekinandin, dikanên xwe vekirin. Lê her hêvî dikin ku biryarên derkevin di rewşa wan ê aborî baştir bike.